Mihemed Smaîl Qadir Kekê em ser xerzê dişixuliyan li gundî Menecîr teba Rasileyênê ye serî kanê. Me bîrê xwe qedandibû. Aleykum selam. Me bîrê xwe qedandibû em wê şevê me got em rake me sibê her. Saet dûrî yek şev bû em hat em kebs kirin. Em kebs kirin ku em dengê xwe mekin. Ez bim xelk çi dixwaze bes mecal bide em şorê bikin. Mecal neda. Welhasil. Em em rakirin û kirin em pîkabê birin. Piştî mişwarekê me 5-6 kîlometr rabû ew kirin. Çavê me girê dan. Ez hevalê xwe. Çavê me girê dan û meşiya. Teqrîben saet yek meşiyan em saet dorê çarî sibê 4:30 sibê em giştî. Em 4 saetan em meşiyan. 4 saetan. Xaniyekî xirabe bû. Mentîqakî xirabe bû. Em çûk xaniyekî dewêr e. Em kirinekê 24 saetan em tê de man. Yani net hal bû. Nêv dibişkan û me'ran û zibil haşe û بعد 24 saetan em kirine xurfeke dinê. Em kirine xurfeke dinê destê me anî dîr de zincir kirin û kirine kulapçekan. Halê me vaya bi heya mehekê. Got em fîdê dixwazin. Me got baba fîdê em em nizanin. Me got fîdê we çi qas e? Got 250 hezar dolar e. Me got 250 hezar dolar em kîj kirin were. Malbatê jî nas dikim yanî malbat me mirî mala xwe nas nake. Nikane va per nabide. Yani rewşê mere ne xerab e, merî narê ser xerazê naşxulê. Vir ji got me got eger em pere ji re sond xwar me got ez mala xwe birê ketim 100 hezar sirî nedam zarê xwe. 100 hezar çi bû me got me neda zarê xwe. Çi ku tune bû yanî. Me got ku heger hebû jî ez bi vê emirî nedam ser xerazê. Muhim got em nizanin. Tu heger eleqê te bi hizban re hebe, hizbê re hebe, tê sêr te xwe bibe. Me got eleqa me tune, eleqê me bi hizbê xerazê re. Ez hizbê xerazê de me. بعد sê ran hat got ewa got tiştek te hizbê eleqa tune bes em fîdê dixwazin. Me got fîdê çi xwaze got 250 hezar. Me got 250 hezarî malbatek gî tune ye. İşi hikûmatan e, me got ne işî me ye, medeniyan e. Duro me got bira ez jî fidayê fidayê xwediyê xwe û zarê xwe bim. Me got bina ko çi gerek e ez bikim. Gunolê çi me got okê Meraş Meraş şerjê dike tamam bû got em dewle İslamê ne. Dewle İslamê şerjê dike silahê biço ez hazirim. Hevalên feqîrî deng nake. Min were dadistan şor dike. Guna got em em xwe şerjê nakin. İslam in. Rabû sualê nimê kirin ji min. Tu nimê dikî nakî, tu zekatê xwe didî, tu rociyê xwe digirî. Min ji re gişkî got. Got sala min pirs kirin nimê. Ji re gî got. Got tamam. بعد sê ran got em bi malbatê re em ketine peywendiyê ku em mana pero. Û em nizanim. Welhasil çû hat û got got dawî dawî got birakî te ku erqelê me re çê dike. Îca ez qeherim, ez pir qeherim di wer de, pir teng bûm. Çira navî biroyê min didin yekî, navî biroyê min ew eleqê wan re çê dike, bi wan re didevistîne. Ez ji wî tirsim. Ana çi ana ji navî mezlûm doxe kehrebe dibim. Po jî navî mezlûm mezlûm wan re didevistîne. Dawî elmuhim Xwedê Teala rehm kir û îş meşiya û pere dan û Xwedê emrek nedam elhamdulillah. Çi qas pere dan? Nizanim. Tu ji malbatê bipirsî ez nizanim. 80 hezar dolar. Dibê xêr û selamet vegerê. Xêrê Xwedê li te be, Xwedê ji we razî be, Çavê mala we we ava be. ronî bin. Çavê xwe rê çavê te be, Xwedê ji te razî.